Bi boneya Roja Zimanê Kurdî 15 Gulanê em bi navê Meclisa Wêjeyê vê rojê li gelê Kurd li her derê û hemû nivîskar, rewşenbîr, mamoste û çalakvanên ku tevî hemû hewldanên tunekirinê û tepsandinê zimanê Kurdî parastine, pîroz dikin û keda wan a di vî warî de silav dikin. Zimanê Kurdî ne tenê amûrek an alaveke axaftinê ye, lê belê ew nasname, hebûn û bîrdanka gelê Kurd e û dîrokeke dewlemend a çand, wêje, têkoşîn û mîrateya mirovahiyê ye. Tevî hemû hewldanên li dijî ziman û çanda Kurdî jî, gelê Kurd karî zimanê xwe yê dayikê biparêze û weke stûneke bingehîn a hebûna xwe ya netewî û mirovî ji nifşekî bo nifşekî din veguhêzîne. Mafê gelê Kurd ê axaftinê, fêrbûn, hînkirin û bikaranîna zimanê xwe yê dayikê di saziyên perwerdeyê, çandî û rêveberî û medyayê de mafekî xwezayî û rewa ye ku ji hêla peymanên navnetewî û mafên mirovan ji mafên mirovan ve parastiye. Divê bi tu şert û mercan an jî bi tu hincetê ev maf neyê binpêkirin û an jî an jî kêmkirin. Parastina cihêrengiya ziman û çandî stûneke bingehîn e ji bo avakirina dewleteke demokratîk. Em wekî Meclisa Wêjeyê tekez dikin ku her hewldaneke ji bo binpêkirina mafê gelê Kurd ê bikaranîna zimanê xwe an jî sînorkirina wê nayê pejirandin û xêzeke sor e ku nayê derbaskirin. Ji ber ku zimanê Kurdî bi hebûna xwe, rûmet û mafê netewî û çandî yê gelê Kurd yê gelê Kurd ve girêdayî ye. Em her wiha tekez dikin ku avakirina Sûriyeke siberojê demokratîk û dadperwer bêyî naskirina destûrî ya eşkere ya mafê gelê Kurd di serî de naskirina zimanê Kurdî weke zimanekî fermî li kêleka erebî û karanîna wê di perwerde jiyana giştî saziyên fermî de li herêmên Kurdan li seranserî welêt jî li gorî rêgezên hevkariya rastîn û dadperwerî û hemwelatiyan wek hev ne pêkan e. Roja Zimanê Kurdî derfeteke ji bo xurtkirina xebatên parastina ziman û çanda cihêrengiyê yên li Sûriyeyê û di serî de zimanê Kurdî. Em careke din vê rojê pîroz dikin û ji hemû gelê xwe dixwazin ku ji bo parastina ziman, nasname û mafê xwe yê rewa têbikoşin. Meclisa Wêjeyê 12 meha pêncan 2026 bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe. Bê ziman jiyan nabe.